Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dost û hevalên bi rûmet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we hûn bi xêr û xweşî hatin. Xelekekî nû ji van xelekê ku em behsa malbatekî xweş dikin, malbatekî ku bi seadet bê. Me berî niha me behsa girîngbûna malbatê kir. Û me da diyarkirin ku malbat di riya zewacê jî tê avakirin. Û me anîn ziman jî ew kelemên ku dikevine pîşiya zewacê de. Û di xeleka duho de jî me anî ziman ku mirov xwe dûrî heramiyê bike û wan têkilî, wan elaqetên ku nabeyna keç û xorta de ne, di rêkî şaş de, di riya heramiyê de ji mirov tê xwestin ku xwe dûrî wan têkiliya bike. Îro pirsekî gelekî girîng heye. Ji ber ku normal gerek em behs bikin vêce çawa tê li şirîka heyata xwe bigerê û ti jî wek keç tê çawa li şirîkê heyata xwe bigerê. Meqsed jî ew e berî ku tu behsa van mesela bikê, berî ku ê ku yek werê te bixwazê yan tu herê yekê bixwazê, berî ku tu herî vî karî bikê pirsekî gelekî girîng heye ji me tê xwestin ku em sualê ji xwe bikin wek ew kesên ku berê wan li zewacê ye. Sual jî ew e gelo tu hazir î bo zewacê? Ev tiştekî gelekî girîng e, gerek mirov bersiva vê pirsê bidê berî ku herî dergehê mala xelkê bixê. Ji ber ku eger tu zan dikê ku zewac ewa ew dawat û kêfxweşî û qerebalixa dost û hevala û çapka û dîlan û stran, eger tu zan dikê ku zewac ewa Kirasê kilîlê û teqmê te, eger tu zan dikî ku zewac ew e hub û romansiyet û işq û xeram, tê gelkî şaş î. Eva ku tu zibêjî û ewa ku di mêjiyê te de ye, cuzekî gelekî biçûk e di mesela zewacê de. Zewac tiştekî dî ye, cuda ye ji vê qa meselê hemikî. Zewac li ser sê stûna tê avakirin. Her stûnek ji van stûna gelekî girîng e. Her malbatek, her zewacek stûnek ji van sê stûna jê kêm bikeve, ew malbat ne kêfxweş e. Her stûnek ji van malbat van stûna di malbatekê de kêm bibe, ew malbat ne bi seadet jiyan dike. Ji ber vê yekê Berî got bersiv bidê az hazir im bo zewacê. Berî got bersiv bidê ez hazir im bo dergehê mala xelkê bixim. Bersiv bide li ser van her sê stûna. Stûnê yekem, Zewac ne hema hub û romensiyet û xeram e. Zewac ne hema kirasê kilîlê ye û teqm û gerefêta te ye. Zewac mesûliyet e. Îro Dibê ku tiştek skura te de nebê. Feqet ew îbadeta nabeyna te û Xwedayê te de tu mesûlê nefsa xwe yî. Yan jî tu mesûlê nefsa xwe di meaşê xwe de yî, jiyana xwe de û dibê ku gelek ji we jî, çi kur bin çi keç bin, heta mesûliyeta nefsa xwe jî jê nayê xwestin. Bikûn dê bavî wî na rabûne bi wî barî. Eger te biryar da te ku ez ê zewac bikim, Gerek tê bigihê ku mesûliyeke dî dikeve sukura te de. Îro eger tu valayî, tiştek ji te nayê xwestin, tu bi saeta li ser Facebooka wextê xwe derbas dikî, sibe eger te biryar da ku tu zewac bikî, nema ji heqê te ye, nema ji te derdikevê tu wan saeta hemikî li ser Facebooka bi qeda bikî. Eger îro tu betal î, tu saeta li ser WhatsAppê derbas dikî, sobe eger te biryar da tu bûyî xudanê mesûliyetê, tu nema karî wî wextê hay gelek ser WhatsAppê derbas bikî. Îro eger tiştek ji te nayê xwestin, tu ji mala xwe derdikevê, pora xwe didişkinê, tu cêl dikî û tu cilê xwe yî xweşik li xwe dikî, tu diçê cem dost û hevala heta saet 12 yekê şevê, sobe eger te zewac kir, evna nema ji te re diqedê. Saet neh, saet heşt, saet heft tu şixul xilas bî, gerek tu werê malê, ji ber ku mesûliyetek sukura te de heye. Zewac mesûliyet e gelî gênc e. Zewac mesûliyet e gelî keç e. Gelo hûn hazir in ji vê mesûliyetê re? Ew hala atifî, hezkirin, hub û xeram, evîndarî tiştekî gelekî besît e di mesela zewacê de. Zewac ya herî girîng ew e stûnê herî girîng di zewacê de gerek di xudan mesûliyet bê. Pêxember aleyhi selatu weselam çawa Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Ebdullah kurê Umer kurê Xettab dê Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye, Kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyetih. Her yek ji we berpirs e û roja qiyametê wê suala ew kesên ku bin destî wî de ne bin rîayeta wî de ne wê suala wa bê jê kirin. Yan jî her yek ji we şivan e. Roja qiyametê wê suala malbata wî jê ê kirin, Tu bi karekî baş re bûy yan na? Tu wek zilam, hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, tu wek gênc, tu wek xort, tu wek zilam, tu di mala xwe de berpirsî, roja qiyametê tê ê sekinandin, pirsa mala te wê ji te ê kirin. Tu wek keç, tu wek jin, tu wek dê, Tu berpirsî, roja qiyametê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, Welmer'etû fî beytî zewcîha ra we mes'ûletun an re'iyetîha. Tu mes'ûlî di mala zilamê xwe de û tu berpirsî roja qiyametê bersiva wê mes'ûliyeta xwe bidî ka tu bi wacîbatê xwe rabûy yan tu nerabûyî. Zilamtî û zilamtî girê nedaye bi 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 jin û mêra ve. Zilamtî tiştekî dî ye dibê go jin bê wek go çawa me digot mêr mêr e çi jin bê çi mêr bê. Zilamtî yan mêrantî ne girêdaye bi simbêl û û bi reha ve yan bi dirêjbûn û firebûna laş ve. Mîzana zilametiyê, mîzana hîkmetê ew e bi miqdarê mesûliyeta te di mala te de. Mîzana hîkmetê ji te re wek gênc, mîzana hîkmetê ji te re wek keç miqdar girêdaye bi miqdarê mesûliyeta te di mala te de. Îmamê Nîsaî rîwayet dike ji xadimê Pêxember eleyhî selatû weselam Enes kurê Malik. Dê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Înnellaha saîlun kullu ra'in amma ister'ah, ehefiza em dayya. Dibe roja qiyametê Xwedê Teala wê her yekî ji wa biseknênê, bav, zilam, mêr, ew ê di mala xwe de, dê, jin, ew ê di mala xwe de, Xwedê Teala wê her yekî ji we biseknênê, sualê jê bikê, ew emaneta ku bin destê te de bû, tu wek mêr, jin, emanet bû li cem te, tu wek jin, zilamê te emanet bû li cem te, tu bi wacîbatê wê rabûy, te parast yan te ew emanet winda kir? Îmamê Ebû Dawûd rîwayet dike hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember dibêje, Kefa bil-mer'i îthmen en yudayyi'a men yeqût. Yan di rîwayetekê de men ye'ûl. Dibê besa guneh ji we re roja qiyametê tu werê ku ew kesên ku tu berpirsê wayî te ew winda kirine. Ji ber vê yekê xortê hêja, keça hêja. Berî got bersiv bidê ez hazir im bo zewacê, bersiv bide. Îmkanê te heye ku tu bi mesûliyetê rabî? Eger îmkanê te nînin ku tu bi mesûliyetê rabî, tu ne ew însanê û ku tu bin rajê bin bar, neçe li dergehê xelkê nexe. Û eger tu wek bav, Tu wek dê, tu dibînê ku kurê te yan keça te ne ew xudanê gorajê mesûliyetê, wî teşcî nekin, wî dehf nedin ku herê keçê xelkê bixwazê, hûn keçê xelkê biwertênin. Ne şerm e, ne eyb e, bere kurê we, bere keça we herê xwe fêr bikê. Bere herê xwe bielmênê çawa rajê bar, çawa bibê mesûl. Yan jî eger kurê we, keça we, tu wek kur, tu wek keç, wek gênc, wek xort, wek keç, Win îmkanê we heye ku rajne mesûliyetê stûnê didû we. Îmkanê te heye ku tu sebrê bikê û tu qurbaniyê bidê. Ji ber ku zewac stûnê didû we tê de sebr û tehemul û qurbanî ye. Ji bîr neke, kes di zewaca xwe de jiyanekî xweş derbas nake bê sebr û bê tehemul û bê qurbanî. Sual bikin ji dayîkê xwe. Sual bikin ji bavê xwe, dêk ji dêk diyê we tehemul nekiriye ev qa ev derbas nekiriye ev qa salê ku bavê we re û gelek cara bavê we bîkûn îzaaca wê kiriye, tehde lê kiriye, zulm lê kiriye, bê sebr û bê tehemul û bê qurbanî. Û dêk ji dêyê we jî nîne. Yan jî bavek ji bavê we nîne. Ev qa heyata hana derbas kiriye bi dayikê we re illa bi sebr û tehemulê û bûrandinê. Zewac dirabê li ser qurbaniyê. Ji ber vê yekê îmkanê te heye tu biqurpênê, îmkanê te heye tu tehemul bikê, îmkanê te heye tu sebrê bikê, îmkanê te heye tu qurbaniyê bidê. Eger îmkanê te heye kerem ke li dergehê mala xelkê bixe. Meyze bikin sehabîk ji sehabiyê Pêxember aleyhî selatû weselam û navê xwe jî meşhûr e Cabir kurê Ebdullah. Cabir kurê Ebdullah bavê wî ne di şerê Bedrê de wefat kir, şehîd ket. Jê re şeş keç hiştin. Şeş xweh. Ebdullah wextê ku çû li dergehê xelkê bixê zewac bikê, neçû li keçekê negera. Çû li jinekê gera ku berî niha zewac kiriye yan zilamê wê wefat kiriye. Yeke bî. Pêxember aleyhî selatû weselam jê sual kiriye, Çima te li yeke bî geraye, tu genc î, tu xort î? Got, Ya Resûlê Xwedê, ez nehatime zarokekê bixime nav zaroka de. Ez muhtacê dayikekê me ji van keça re. Ji ber vê yekê meyze bikin, Cabir kurê Ebdullah tedhiye kir, qurbanî ji şehweta xwe wek genc danî û muhtaciya xwe ji bo xatirê got dayikekê ji van zaroka re bênê. Zewac qurbanî ye, zewac tedhiye ye. Ew di te de heye. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku zewaca we, heyata we, ew kesê ku îro hûn jin û mêr in, ji bo xat ya ew kesê ku haziriya xwe dikin bo zewacê, divê haziriya we hebe ji qurbaniyê re. Divê her tim mesaheke bor hebe. Her şaşiya ku hûn dibînin, her kêmasiya ku tu dibînê wek zilam ji jina xwe, yan jî wek jin tu ji mêrê xwe her kêmasiya ku tu dibînê, eger tu meseh nekê tê bi meshandinê rehet bê, tê bi meshandinê û jibîrakirinê û derbaskirinê jiyana te xweş bê. Ema her mewqifekî, her şaşiyekî ku tu bibînê, tu dilê xwe de bihêlê wê jiyana te nexweş bê. Meyze bikin, li hedîsekî sehîh Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Enes xadimê Pêxember eleyhî selatû weselam. Dê Pêxember eleyhî selatû weselam li mala Jinek ji jinê xwe bû. Di rîwayetna de jî dibêjî dibê diya me Aîşe bû. Di Pêxember eleyhî selatû weselam bi çend sehabiyê xwe re rûniştiye li benda xwarinê ne. Xwarina Aîşe dereng bûwe. Hewya wêne xwarin hazir kiriye daniye ser mersefekê daye xulamê xwe gotiye her vêne bibe cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Diya me Aîşe wextê got çav sifrê kiriye Û hewya wê na, pêxember li mala wê ye, hewya wê xwarin şiyandiye wê dirê, we ke'enno fêm kiriye, xîret pê re çêbûye, we ke'enno fêm kiriye, mesajeke didê pêxember eleyhî selatû weselam, ev ne jina mala ye, ez im jina mala. Diya me Aîşe aciz bûye, derketiye nav civatê, destê xwe li sifra xwarinê xistiye, ewqa xwarin bi erdê ketiye. Pêxember eleyhî selatû weselam ji ber ku Xudanê qurbaniyê bû, ji ber ku Xudanê tedhiyê bû, ji ber ku Xudanê sebr û tehemulê bû, eger yekî ji me ba, wê cih derabûba çend şeqam li wê jinê xistiba û wê deqê telefûna bavê wê kiriba, telefûna birayê wê kiriba yan jî wek gelek zalima wê destê wê girtiba û ji derî ve derxistiba. Ji ber ku sebr û tehemul nîne, ji ber wê yekê malê xelkê xerabe ne, ji ber wê yekê jiyana xelkê ne bi seadet derbas dibe. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam zanîbû, ji bo xatirê ku mal bê avakirin, ew mal bi seadet û bi xweşî bê derbaskirin, divê qurbanî hebê. Pêxember eleyhî selatû weselam û pêxemberê Xwedê ye û di nav dost û heval û eshabê xwe de ye. Pêxember eleyhî selatû weselam bi hesanî, wek ku gelek caran em dibêjin, bi rûh riyadî ye. Bi rûh riyadî ye Pêxember eleyhî selatû weselam raşt hate we uqa xwarin da hevdû Û berê xwe da cemaetê got, Leqed garet ummukum, diya we xîret pê re çêbû. Bi vî rengî. Ji ber vê yekê suala di du weşte tê kirin, Haziriya te wek keç, haziriya te wek kur bi ji bo qurbaniyê heye? Tu wek xort tu hazir î bo sebr û tehemulê? Tu wek keç hazir î bo sebr û tehemilê? Ji bîr neke, tê wextê ku berê te li zewacê ye, dawet, Kirasê kilîlê, teqm û gerefêta te ji bo nîv saetê ye. Lê jiyana te ew qasalên ku werin ji bo qurbaniyê ye. Tu hazir î bo qurbaniyê? Ew gerefêta ku tu li xwe dikê bo saetekê ye. Dost û hevalên te ji te re çepka didin, çend keçên dora te ji te re lîlyandinê bikin, çend sûreta ji te re bigirin, fîlmekî vîdeomê ji te re bigirin lê piştî wê re tu hazir î biqurpênê? Tu wek keç tu hazir î biqurpênê? Eger tu hazir î ku tu biqurpênê, kerem kin Lê stûnê sisiya jî guhdar bikin. Ka tu jê re hazir î yan na. Stûnê sisiya gelo tu hazir î tu wê cudabûna nabeyna şirîkê xwe de qebûl bikî? Tu wek xort, tu. Tu hazir î wê îxtîlaf, wê cudabûna hevala xwe wek keç tu qebûl bikî? Tu jî wek keç tu hazir î suba ew cudabûna mêrê xwe, mêjiyê wî, tefkîra wî, eqliyeta wî qebûl bikî? Wela wan zan dikin ji bo xatirê ku zewac zewacekî seîd bê gerek ew jin û mêr wekî hev bin serê sedî sed gerek fikrê wa, aqilê wa, tib'ê wa, dan û standina wa wek ku gelek car em henekê xwe bi xwe dikin em bê tam ji hev re çêbûne tu dibê qey nisxeke kopî ye û wek hev çêbûne. Tu hûn wê zan dikin ew şaşîkî gelekî mezin e. Û ew ê ku ji we re bêjê ku stûna seadeta zewcî dibê ku ew her du kes weke hev bin, bizanibin ku ew kes derewa li we dike. Ji ber ku cudabûna di mêjî de, cudabûna di tib'e de, cudabûna di exlaqa de sunneteke ji sunnetê Xwedê Teala di kewn hemikî de ne di heyata zewcî de. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Welew şa'a rabbuke lece'ale ennase ummeten wahideten wela yezalûne muxtelifîn. Eger Xwedê xwestibe wê ji we re kopî çêkiribe hûn weke hev be. Lê ji hikmeta Xwedê Teala ew e ku hûn ji hevdu cuda bin. Ji ber vê yekê berî got biryarê bide ez hazir im bo zewacê, tu hazir î ku cudabûna hevala xwe qebûl bikî? Tu berî got bersiv bide ez wek keç hazir im ku ez îstiqbala mêra bikim û ew kes xwazgîniya bikim, tu hazir î ku ew cudabûna mêjî wîna qebûl bikî? Eger tu li bendê ye ku nisxekî tibqil esl kopî ji te werê, tu şaş î. Meyze bikin, carekî xîlafek ketiye navbeyna Pêxember eleyhî selatû weselam û diya me Aîşe. Wela hûn zan dikin, ew na Pêxember bû xîlaf nediketine navbeyna mala wî de. Sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam bixwînin. Pêxember eleyhî selatû weselam wek er malbatek xîlaf di mala wî de hebû. Ji ber vê yekê pirsgirêk ne ew e ku xîlaf heye. Lê pirsgirêk a mezin ew e ka gelo tê çawa îdareta wê xîlafê bikê. Gelekî tebîî ye, gelekî normal e, gelî jin û mêr a, gelekî tişkî normal e, tebîî ye, gelî keç a, gelî xort a ku hûn ne weke hev bin. Tiştekî gelekî normal e ku hûn ji hevdû cuda bin. Lê tiştê nenormal wextê ku hûn nikaribin wê îxtîlafê, wê cudabûnê hûn çawa bi hev re bimeşênin. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku xîlafek ketiye navbeyna wî û Aîşe de, Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Pêwîst e yek navbeyna me de rûnê. Aa Pêxember eleyhî selatû weselam zilamê malê bû, jina wî hebû, xîlaf hebû, digot gerek yek navbeyna me de rûnê. Berê xwe da Aîşe, Çira ye te bi Umer bi kurê Xettab? Got na ya Muhammed, ya Resûlê Xwedê, Umer ibn Xettab bêhna wî teng e, aciz e, hema yekser wê rajê darê xwe wê li mexê. Mana Umer ê got cehde digot, Ya Resûlallah, i'zen lî en aqta'a ra'se hâzel munafiq. Cehde şûrî destî wî de ye, ez jê ditirsim. Got ma çira ye te bi Ebû Ubeyde? Ebû Ubeyde Amir ibn el-Cerrah. Got na ya Resûlê Xwedê, ez Ebû Ubeyde jî qebûl nakim. Ebû Ubeyde ji te hez dike û ya te nade biya min û yekser wê weke te ke. Got ma çira ye te bi Ebû Bekir? Got a, Ebû Ebû Bekir razî me, bavê min e. Pêxember eleyhî selatû weselam va kir Ebû Bekir û rûnand li civatê. Meyze bikin, Pêxember eleyhî selatû weselam pêxemberê Xwedê ye gelî gênca, gelî keça, gelî jin û mêra guhdar bikin. Pêxember eleyhî selatû weselam di mala xwe de ye, meyze bikin çawa cudabûnê qebûl dike û îdara wê cudabûnê dike. Pêxember eleyhî selatû weselam piştî ku Ebû Bekir hazir bûwe berê xwe didê Aîşe dibê ya Aîşe ez dest pê bikim yan tê dest pê bikî? Ez dest pê bikim pirsgirêk û muşkila me xîlafa navbeyna mû te de bidime naskirin ji Ebû Bekir re ya tê dest pê bikî? Diya me Aîşe got na tu dest pê bike lê meyzê ji rastiyê pê ve nebêje. Ev diya me Aîşe ye ji ber ku jin di mala xwe de bi pêxember re a bi pêxember re eleyhî selatû weselam ji ber ku jiyanek e. Ebû Bekir wextê ku ev gotin his kir weke tiştekî ku mirov sedmekê lêxê. Keça wî ji pêxemberê Xwedê re dibêjê, Tê dest pê bike, lê ji gotina rastiyê pê ve nebêje, Bel ibde ente wela tequl illa heqqa, çawa ev gotin jêr tê gotin? Ebû Bekirê Sidîq aciz bû, diraj destê xwe hilda, got şeqamekê şeqekê li keça xwe bike, cih de Aîşe baz dekete pişta pêxember de eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam berê xwe da Ebû Bekir, got ya Eba Bekir, me ne ji bo vê ne te anî. Me te anî got navbeyna me hukum bikî. Me te neaniye got tu keçê bikî edeb bikî. Me te neaniye ji bo xatirê got tu rajê destê xwe dihildî. Me bakire te ji bo tu me hukum bikî. Uxruc feleyse limithli hada de'ewnak rabe derkeve me ne ji bo vê te aniye. Pêxember eleyhî selatû weselam gelî gênca, gelî keça guhdar bikin, hedîsekî sehîh heye Pêxember eleyhî selatû weselam Tê de behsa çawa mirov wê cudabûna navbeyna jin û mêra de derbas bike. Lê mixabin gelek kesê me hene vê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam bi rengekî şaş fêm dikin. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje guh bidine jina. Ji ber ku jin. Ji stûwekî xwar çêbûwe. Istewsû bin nîsaî xeyra fe innehunne xuliqne min dil'in a'wec. Guh bidne jina, ji ber ku jin ji parsûwekî xwar çêbûwe, ji hestûkî xwar çêbûwe. Ve inne a'wece ma fi dil'i a'lah. Û xwarbûna herî xwar di wê parsûwî de serê wê ye. Mêze bikin, mixabin exlebê xelkê hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam fêm dike, Pêxember îhana jinê dike, Pêxember dibêje jin ji xwarbûn hestûwekî xwar çêbûne. Mêze bikin ev ne muqsidê Pêxember aleyhî selatû weselam. Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku jinê teşbîh dike bi wî parsûwî, ji bîr nekin ew parsû xwarbûna wî parsûwî Xulqeta Xwedê Teala ye, ji bo hîmayet û parastina dil e. Bî wî parsûwî xwar, ey derbek ji bo wî dil, ew dil disekine û însan dimire. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhî selatû weselam ji we re teşbîh dike, didê diyarkirin. Dibê, Ve inne a'wece ma fi'd-dil'i a'lah. Xwarbûna herî mezin di destpêka parsûwî de ye. Yanî xwar di cudabûna xwarbûna herî gelek di miseriyê pîrekê de ye, di mêjiyê wê de ye. Ji ber ku tesewur neke ku jin weke te bê. Mêjiyê wê jî başqe ye, wed'ê wê cuda ye. Her Xwedê Teala ew başqe xuluqandiye. Tesewur neke ku kopiyek bê, nisxek bê weke te. Fe în ente zehebte lituqewwimehu keserteh û eger tu razî nebê tu dibê ille ez ê wê cudabûnê rast bikim, ew cudabûna cem jina min divê bibe weke min. Eger tu wê bikê tu hestûyî xwar dişkênê ji ber ku ew parsû wextê ku tu bixwazê wê xwarbûnê rast bikê wê hestû bi te re ê şikandin. Wewlo jî eger tu musir bê, ille pîreka te weke te bê, mêjiyê wê weke mêjiyê te bê, tib'ê wê weke tib'ê te bê, exlaqê wê wek exlaqê te bê, mehna tu tu cudabûna wê qebûl nakî. Wextê ku tu bixwazê wêna rast bikê wê bi te re ê şikandin. Pêxember eleyhî selatû weselam vir de xweşik tesrîh dike, dibê, Ve inne kesrel mer'etî telaquha û şikandina jinê berdan e. Ji ber ku wextê got musur bê, got jin, pîreka te gerek nisxek bê tibqil esl weke te û ev nam ne mumkin e û ev nam mustehîl e, ji ber ku Xwedê Teala ew cuda xuliqandiye, mêjiyekî wê cuda heye ji mêjiyê te, tib'ekî wê cuda heye ji tib'ê te, exlaqekî wê cuda heye ji exlaqê te, nerîna wê ji tişta re cuda ye ji nerîna te, eger tu musur bê ille ew jina te weke te bê, Hinganê mumkin nîne hûn digihine heddê xîlafê şikandinê, şikandin yanî berdan. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Fe în aradte en testemti' biha festemti' biha ala iweciha, Eger tu dixwazê di jiyana xwe de xweş bê, eger tu dixwazê bi pîreka xwe re kêfxweşîkê derbas bikê, dibê kêfxweşiya xwe derbas bike ku tu qebûl bikê ku ne weke te ye, ji te cuda ye. Ew. Heta got musir bê ku jina te weke te bê nisxekî, kopîkî, tibqil esil, wê jiyana te jî nexweş bê. Ev sê stûn in, sê pirs in gelekî giring in. Gelî gênca, gelî keça, gelî jin û mêra, ev kesê ku hûn zewicî ne îro jî hûn karin jiyana xwe bi rengekî rast derbas bikin. Îmkanê we, gelî gênca, gelî keça, îmkanê we heye ku hûn rajne bar û mesûliyetê. Îmkanê we heye ku hûn sebrê û qurbaniyê deynin. Îmkanê we heye ku hûn cudabûna şirîkê xwe qebûl bikê. Eger îmkanê we nîne neçin keçê xelkê newertênin ji ber ku hûn ê feşil in. Ji ber ku piştî şeş meha hûn ê berdanê kin. Ji ber ku piştî sê meha tê telefona min kê tê bê ez aciz bûm, şêxê min bêhna min teng bû min jê re got yek du sê tu berdayî. Min cê were şêx û li te bigerê ka wê ce ecza te û xedaba te di haletekî bêkontrol bû ya kontrol bû ji te re li fetwa bigerim. Û hînganê jiyana te wê bi nexweş derkeve. Ji ber vê yekê eger îmkanê we nînin ji zewacê re, eger hûn ne hazir in ji van her sê stûna re, neçin keçê xelkê bi xwe re newertênin. Hûn jî wek dê û bav, eger hûn di keça xwe de dibînin ev her sê stûn tê de ne mumkin in, ne hazir e jê re, nebêjne xelkê we ji we keça xwe me da we, bêjne xelkê şerm nekin, bêhaziriya keça me jê re nîne. Keça me muhtac e ku herê kûrşekî ji xwe re çêkê. Keça me muhtac e herê xwe fêr bike. Kurê me muhtac e tu wek xort, tu wek keç here xwe fêrî tehemulê bike. Here xwe fêrî mesûliyetê bike. Here xwe fêr bike çawa ê eksê te, êm ne weke te tu wî qebûl bikê û tu nebê gerek her tişt weke min bê. Lê eger tu hazir bî tu rajê bar û tu hazir bî tu qurbaniyê deynî û tu hazir bî ku tu cudabûnê qebûl bikê. Tê jiyana te xweş derbas bê û sibe li jî me guhdar bike tê çawa li şirîka xwe bigerê yan jî tu wek keç tê çawa li şirîkê xwe bigerê. Heta sibe bimîne di xêr û xweşiyê de.